Dem baş xwişk û birayên hêja li ser sefha Qehreman Êzîdî di YouTube de. Ev bersivek ji bona wan kesaya bi rastî ev dem kes dibînim. Meselek heye dibêje wexta ku meymûn ji xwe re dilîzin tim û dayî meymûnik jî harisê wan e hej wan heye. Wexta ku şêrek yan pilingek werê Yan gurê kurê got te dît wî meymûnî kir qajwaş û îşaret da wan meymûnê di û got vê ce meymûna bi hev re waq waqa wan. Yanî ev ê got niha li ser malperê civakî diştexilin û xwe dikin bi in û qaşo Kurdistanî û dev ji Kurdistanê berdane û paz dane. Qaşo welatparêz û dilê wan li ser kurdewariyê û Kurdistanê têşê rojkê xizmet ku karik Ji welatê xwe û axa xwe re nekirina. Niha bûne profesor û feylesûf bi şev û ro li ser van malperê civakî ti karê wan ne birayê min. Rojkê dev navêjin dewletkê ji dakirkerê Kurdistanê. Rojkê dev navêjin DAIŞ'ê. Bi şev û ro karê wan got dev bavêjin pkk, Murad Qaraylan û Cemîl Bayix û Serok û nizan û Mezlûm Koban yan Mezlûm Ebdê. Yan jî xanima hêja û delal Îlham Ehmed. Hemû tiştê pkk inkar dikin. Qasê muqawemata û qasê vê şoreşa ku pkk bi xwînê û bi teebê û bi kedê ava kirî hemû tiştî inkar dikin, li erdê dixin û dibêjin heger Kurd in li dinyayê hebin em in êgo dilşewatê Kurdistanê. Baş e wekî te baz daye. Tu kêrî xîretê nehatî. Te nikarîbû dayik û xwişkê xwe biparêzê. Te nikarîbû şeref û keramet û namûsa xwe biparêzê. Te li pişt xwe re jî nenerî û te bazda ne Xwedê bazda te bi toza lingê xwe jî te li pişta xwe nenerî. Tu lê nebûyî xwedî. Tu hatî tê niha li ser van malperê civakî ji me re Kurdistan kê ava bikî. Tu bi şev û ro dev tavêjî bi în û tu dê xwe kirin pkk zarokê me bê. Yan pkk xortê me bê Qendîlê. Ez xwazim ji milet re bêjim. Gelo kî welatik ava kiriye li ser tebeqek zêr, yekî welatik daye hinka. Ev Elmanya got ez lê kevir li ser kevir nema. Ewropa bi temamî kevir li ser kevir nema. Heta bi Amerîka. Dewlet tikil dinyayê nemaya heta got bedel nedaya neghaya azadiya xwe û serxwebûna xwe. Vê jî evê got ser van malpera ştexilin exlebiya wan jî ji Kobanê û ji Efrînê ne. Heger xîret û şeref û namûs di serê we de hebûwa we rê nada pkk we yê Kobanê biparasta, we yê Efrîn biparasta. Heger namûs di serê we de hebûwa we baz nada, we yê bigota bir ti kes ji qetîlê newê arîba. Bir ti kes ji pkk nekevê nama. Wê destê xwe li sênga xwe bida û gote em ê Kobana xwe û Efrîna xwe biparêzin. Lê hûn bi qurbana axa Kobanê û qurbana axa Efrînê bin. Ji ber ku axa Efrînê û axa Kobanê însanê şilatî û sêwelek û bêxîreta qebûl nake û tehmûl nake li ser axa xwe, ji ber wilo we dev ji romet û şeref û kerameta Kobanê û Efrînê berda. Bi şev û ro waq waqa we wek meymûna, ti kar û emelê we nego ne bi şev û ro dev bavêjin pkk. Ez tehediyê bo hemî çikarekim. Ez tehediyê bo hemî çikarekim evê go diştexilin ser malperê civakî. Qehreman Êzîdî heke hûn mêr bin yan hûn wen ser layfik min ez ê ez ê we biezmînim ser layfa xwe yan heger xîret û zilamtî di serê we de hebe Qehreman Êzîdî Telefon kê bidin min bê Qehreman Êzîdî filan saetê em ê bikevin layfê wir bib mêvan li ser malpera me ser layfa me mijara wa zindî û em ê bi hev re biştexlin. Hek mildarî dinyayê û alemê hûn fihêtkar nekirin min hej got hemiçki bo bikenin hûn zanibin navê min e Qehreman Êzîdî ye. Çi sêwelekekî ji Xwedê re nelazim, çi şilatîkî ji Xwedê re nelazim li ku derê ye? Got heta bi malbata wî ne'letê lê tînê, hatiye li vê derê ji min re bûye siyasetmedar û dilşewatê Kurd û Kurdistanê û dilşewatê keç û xortê Kurda. Dil êşê wan e gelkî li ber wan dikevê. Heger tu li ber wan biketa, tê li ber diya xwe û bavê xwe û xaniyê got tu tê de mezin bûyî tê li ber biketa te dev ji wî xanî bernada. Silav û rêz ji bona her kurdekî welatparêz. Birayê me ev qeşmer in. Ev şilatî ne. Guh nedin van kesê halo ku wek meymûnê li serê darê dikin û aqwaq û diştexilin û şev û roj devtavêjin pkk. Barê pkk barkî giran e. Barê pkk barkî şoreş e. Şoreşa Kurdistanê daniye ser milê xwe. Barê wê xwîn jê re lazim e, pere jê re lazim in, te'b jê re lazim e, ked jê re lazim e. Mêrkê bênamûs, mêrkê qewad, mêrkê bêşeref însanê ji Xwedê re ne lazim û însanê ku zereta namûsê serî de nebê nikarê barê PKK ragirê. Biya van qeşmerê halo nekin. Ku bi şeref û namûs bûna rê nadan pkk ê bi te em ê welatê xwe biparêzin. Berî ku pkk werê Rojava û berî ku şoreşê ava bikî bi dehan partî û rêxistinê lastîkî yan kertonî li Rojava hebûn û heta niha jî qaşo hene. Bawer bikin ew nikan çixara kêşekî re pêxin. Nikan namûsa kurdekî di sanîkê de biparêzin. Vêca kurdê ku ji xîretê şiştî bê, ê ji va re çevka bidê û ji wa re li wan bihisê û bêjê wan her bijî. Lê însankî ku xîret û namûs di serê wî de hebê û demîr û ojdan di damarê xwîna wî de, di damarê wî de bigerê, Ew ti cara guh nade van meymûna û guh nade van çeqel û meqela, çeqel û meqelê ku baz dayîn wek tajiya, tajiyê xelkê de. Wek tajiya ku bi şev û roj propaganda ji filan û elan re dikin li dijî pkk.